Ey tu çawa yî? Min got tu çawa yî? Ben bi kêf im. Ez nexweş im. Hemû derem dêşe. Hemû derê te dêşe. Ê here doktor. Doktor min nayê, klînîk tune min nayê. Ev çûm neçûm bar min negirt. Bû bageriya me tim bar. Çend roj e tu nexweş î? Roj çar roj zêde nexweş im. Ji ber kîmlik tune tu nikarî herî doktor. Nere min nayê. Dibên çi ji te re? Qet hal nayê. Qedriye Aydin ji gundê Îbîkaniyê Pîrana Amedê ye û emrê wê 77 sal in. Lê ji roja ji dayik bûye heta niha ew bê nasname ango bê kîmlik dijî. Ji ber nasnameya wê tune ye, wê ji tu mafê welatîbûnê jî heta niha sûd nestendiye. Tu zanî emrê te çend e? 77. Emrê min kîmlika bi tune nizam. Dema bavê wê Xalit Aydin hewî aniye ser diya wê, ew du xwişk bûne û emrê wan jî sê çar salî bûye. Piştî hatina hewiyê jî jiyan li wan reş û tarî bûye û bavê wan ji wan re nasname jî dernexistiye. Xwişka wê Necîma jî dema di 2012 de di 63 saliya xwe de ji ber pençeşêrê koç kiriye bê nasname bûye. Ez bêrdiya me, hatim vî gundî zewicî me. Bavê li ser diya me re zewicî got nere me. Qet xwe xwelîtir me nekir. Bavê te çima kîmlika we çênekir? Bavê me bi zûna digirt û kîmlika me çênekir. Got bo qîzo pê teke qîz e. Got law lê qîz e. Erê. Ji ber ku hûn qîz bûn qîmet neda we kîmlika we çênekir. Wele qîz bû kîmlîk neda me em neke. Qidûm di çokên wê de nemaye, çavek wê nabîne, dengê nefesî pê re heye, bîrov li dest û lingên wê derketine, êşek ji êşa 77 salan li laşê wê digere û nahêle ew xew jî bike. Kêjan çavê te nabîne? Nabîne, ev çepê nabîne. Qet nabîne? Qet hamdîla nabîne. Satorên min qet nabîne. Lê ew nikare here nexweşxanê jî çimkî nasnameya wê tune ye. Di dema pandemiyê de jî tevî ku ew bi koronayê jî ketiye, ne nexweşxaneyên taybet ne jî yên dewletê wê qebûl nekirine. Tu çi dixwazî? Ez kîmlika xwe dixwazim. Xeste nore kîmlika xwe dixwazim. Çi pendek ji heyata xwe re. Ev ê emir bû. Wele tun. Ev tun. Feqîr ez û acetê min jî bi xwe re dan. Tiştê dinya fehm neke. Du kurên dayika Qedriye hene û wan di 1994an de ji bo îspat bikin ku diya wan dijî û qîza Xalit Aydin e ku karibin jê re nasname derxin doz vekirine. 31 sal e doza wan didome. Dadgehê di 2021 de qebra Xalit Aydin vekirine û testa DNA'yê kirine. Li gorî wê testê Qedriye Aydin bi rêjeya 99.9% qîza Xalit Aydin derketiye. Lê tevê wî yekî jî rêvebiriya nifûsa Pîranê nasnameya wê çênekirine û ew hê jî mexdûr e. Banga me li walî qaymeqamê reîsê cumhur alîkariya me bike, em mexdûr in. Ma bûye diya me nine, diya cumhurbaşkanê miletvekîlî reîsê cumhur 77 sal e mexdûr em neka bin nexweşxanê. Vicdan ama me mehkeme xedamiş kirî nüfus müdürî ser me de gerîne. Avê dayikê 77 sal e xêrkî ji heyata xwe nedî. Yani ji îro û şûnda em qayîl in bi xwediyê kîmlikê be. Qedriye Aydin heye. 77 sal in jî dijî. Lê navê wê di nav deftera saxan de qet nehatiye nivîsandin. Lê heke rojek bibe ji xatirxwestiyan û heta wê demê nasnameya wê jî derneketibe, ji ber ew tune tê hesibandin, li deftera miriyan jî dê navê wê tune be. Abdulselam Akıncı Rûdaw, Pîran, Amed. Ez belkî o xelk o xelk o xelk.